Her derbarê vê mijarê de me mêvandariya Birêz Silêman Oso, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Nîştîmanî ya Kurd li Sûriye ENKS'ê ji Qamişloyê li gel me ye. Dema te xweş be birêz, ez ê ji vê pirsê dest pê bikim. Mebesta Mezlûm Ebdî di bandorên erênî çi ne? Dem baş. Bi rastî em gelekî îro miletê Kurd li seraserayî Kurdistana Sûrî, Rojavayê Kurdistanê cihê şehnazîk mezin e îro serdana cenabê Serok Nêçîrvan Barzanî ji Sûriya re, ji Dîmeşqê re. Bandorê wê em tev dibihêvînin wê bandorek wê gelekî îcabî hebe li ser têkiliyên dualî di nav Herêma Kurdistanê û Sûriye de. Bandorê wê wê li ser kolana Sûrî bi giştî wê bandorek wê gelekî îcabî hebe. Wek hûn dizanin yanî di qonaxa çûyî de a ku eyamê rejîma Be'es Ser dirêjaya bêtirî 50 salî ji fitnê û hesedê û tevliheviyê pê ve di nav pêkhatiyên Sûrî de neçandibû. Yanî her karê wan ev bû. Ev şerîhek hiqd û şofîniyet çêkir di kolona erebî de tîcahê miletê Kurd. Ev serdan bi rastî wefadarî ki ji cem cenabê Serok Ehmed Şer'î ji Herêma Kurdistanê re. Ji ber Herêma Kurdistanê yanî belkî terefê yekemîn bû di dewletê herêmî de ê ku piştgiriya şoreşa miletê Sûrî kir. Herêma Kurdistanê sînorê xwe vekir li ber hemû penaberên Sûrî ne bes li ber Kurda, li ber Kurda û Ereba û Xiristiyana û Elewiya û Durziya yanî bi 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 yanî wekhevîkê teamil bi xelkê penaberê Sûrî kir û belkî heta niha jî rêjeyek gelkî mezin ji karmendên Sûrî ew penaberên Sûriye li Herêma Kurdistanê jiyan dikin û bi îhtîram teamil bi wan re dibe. Ev pêşwaziya a ku cenabê Serok Şer'î ji cenabê Serok Nîçîrvan re kir, Belê. Belê. Diyar e pirsgirêkeke teknîkî heye heta çareser dikin hevkarê me em ê careke din vegerin gel birêz Silêman Oso weke me behs kir ev serdaneke îro ku weke serdaneke dîrokî di nava civaka Kurdî û Rojavayê Kurdistanê û li her derê Kurdistanê hate nirxandin. Ez ê careke din vegerim gel mîvanê me. Birêz ez dixwazim vê pirsê jî bikim. Ev serdan ji bo siberoja Rojavayê Kurdistanê çiqas girîng e? Ne me me ev Belê. Belê. Diyar e pirsgirêkeke teknîkî heye. Eger hevkarê me çareser bikin em ê careke din vegerin ser mijara xwe. Belê, ez bawerim hazir e. Deng tê ana dengê min tê wa? Belê, deng baş e, fermo. Ha, tamam, tamam, de baş. Wek min da xuyanê kirin, yanî rejîma Be'es ji ji tevliheviyê û pevçûnê û hiqd û kerahiyetê pê vê di Sûriye de neçandibû. Îro wê çaxa ku Berêz Şer'î vê pêşwaziyê ji Ji cenabê Serok Nîçîrvan re dike wek wefadarîkê îro xwe dibîne serê Sûriyeyê ye. Herêma Kurdistanê sînorê xwe bi giştî li ber xelkê Sûrî vekir. Penaberê Sûrî îhtîdan kir. Piştgêrî wek dibê alîkariyê însanî ji Şamê hetanî Efrînê hetanî Helebê hetanî Cezîrê alîkarîk bê sînorî wek dibê pêşwazî kir û qedimand ji xelkê Sûrî re. Ev bandorek wê gelekî îcabî heye ew hiqd û ew îhtîqanê di şar'a Sûrî de tîcahê Kurda wek dibê kêm dike. A du da rê li pêşiya yanî wek têkilînî dualî di nav Herêma Kurdistanê de û di nav Sûriye de yanî di nav Dîmeşq de ew jî di baweriya me de bawerî yanî tiştî baş e. Nama din a ku yanî bi vî rengê pêşwaziyê û rakirina ala Kurdistanê di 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 Qesrê Şe'b de ew jî nama ke delîl û cenabê Serok Şer'î jî. Bi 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 heqid li Kurdan anere li Kurda dibîne û Kurd ew jî pêkhatî ke sereke ne di Sûriye de û xwedî maf in û divê mafê wan cî bi cî bibe. Ev giş di baweriya me de wê bandorek wê îcabî hebe li ser dan û sendinê ser ev heta ev mesela îndîmacê ago çê bûyî û hîn wek divê erqele heye ew jî wê alîkarîk bi pêr nû zû di zûtirîn dem de ew jî bi dawî bê. Bandora wê gelekî îcabî bi ser miletê me bi Birêz Silêman weke ENKSê hûn li bendê ne ev hevdîtin çi deriyên siyasî li Şamê ji bo Kurdan veke? Deriyên siyasî yanî tiştê ku vekir di baweriya me de yanî rêk li pêşiya heta miletê Kurd li hereka siyasî Kurdî vekir berê jî rê li pêşiya me vekirî û berê jî me cenabê Serok Şerî û Wezîrê Xariciyê dîtî bes ev dibe amilkî îcabî bêtir têkilî xurtir dibin, danûstendin xurtir dibin û ême wek ENKSê em bi xwe yanî ji roja ku ku rejîma Be'es ketî û cenabê Serok Şer'e meselen îstîlam kirî em hertim bi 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 rengekî erênî teamilê bi vê Sulta Şamêr dikin digel yanî tiştê ku çêdibin ew gavê ku çêbû netîceyê Kurda gavnî îcabî hatin avêtin wek mersûmê 13 lê em dibêjin mafê miletê Kurd ne bes mersûmê 13 yê. Di baweriya min de ev ev serdan wê rêk baş li pêşiya me her du terefa jî wek Kurda û Sulta Şamê jî. Pêngavên ENKS'ê yên ji bo mafên destûrî û rêvebirina Rojavayê Kurdistanê wê di qonaxên nû de çi bin? Helwesta me diyar e di vê meselê de. Ême wê çaxa ku me got mersûmê 13 tişkî baş e û erênî ye lê dimîne mersûmek yanî mersûmek bi mersûmekî îlga dibe. A esasî em dibêjin û me ji cenabê Serok Şerî jî got wê çaxa me hevdîtin pêr kir me got divê ev tiştê du mersûm dihatî û tiştê din î ku em dixwazin divê cîbicî bi destûra a daimî ji Sûriyar a got bê danîn. Xwe va Meclis Şab yanî karûbarê xwe dest pê kir. Di baweriya me de qonaxa tê wê lijnak destûrî çêbibe û ev lijna destûrî jî divê Kurd jî tê piştdar bin, kesnî pospor ji miletê me tê piştdar bin û ev xala ku îtîrafa destûrî hebûna miletê Kurd û mafê wî netewî ev xal divê di destûra Sûrî daimî cî bi cî bibe. Gelek spas birêz Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriye NKS'ê ji Qamişloyê tu mîvanê me bû. Gelek spas ji bo amadebûna te. Spas ji we re jî. Gelek spas.